Belê. Wek ku îro di berdewamiya Romala Kurdistan 24 de em dibînin, Kurdan li Kerkûkê dest bi xwenîşandanekî kirine, ew jî dijî wan riftarên ku hindek grûpên di nava Kerkûkê de beramberî bi Kurdan dikirin. Êk ji wana jî ku îro bo mayê zêdetirî 5 roj hebû jî ew rêka serekiya di navbera Hewlêr û Kerkûk de bi yekcarî girtibûn. Her wisa sifkatîkirin bi wan dirûşm û pîroziyên Kurdan li wê dê ev yeke bû eker ku îro xwenîşandan li Kerkûkê encam bide. Her wisa em bêjin dilên Kurdên Kerkûkê bi vê yekê gelekî giran bû. Ne bi tenê xelkê Kerkûkê bi xwe jî yan jî Kurdên Kerkûkê bi xwe belko em bêjin li seranserî bajarên Herêma Kurdistanê jî xelk dilgiran in bi van reftarên ku îro li wê dê di nava Kerkûkê de têne kirin. Niha jî li vê dem di nava senterê bajarê Dihok de ne ez dixwazim nerîna xelkê xelkê Dihokê bi xwe jî wergirim sebaret bi van reftaran her wisa em bêjin helwîstên wan digel van xwenîşandanan çi ez dixwazim niha hindek kesan dest pê bikim welatî li vê dê sekinîne eger destpêkê hûn bo me behsî boçûna xwe bikin. Ev e îro bo çend rojek e hindek grûp li wê dê di nava Kerkûkê de hindek reftar dijî Kurdan û dirûşmên Kurdan, pîroziyên Kurdan dikirin. Her wisa girtina rêkê di navbeyna Hewlêr û Kerkûk de bû. Boçûna we çi ye sebaret bi ev reftarên ku îro dijî Kurdan têne kirin di nava Kerkûkê de? Belê heqîqet em zanîn ku reftareka geleka ya dûr ji bihayên mirovayetiyê ne û pêkvejiyanê ne wek ku gelek cara bangeşa wê tête kirin ji layê hindek karbidestên Iraqê ve ku pêdiviya Kerkûk nimûne pêkvejiyanê bît. Mixabinî ve em bînin ew karbidestên nava Kerkûkê de ku em zanîn ev dûke jêr deselata federal de û hindek grûpên ne qanûnî ne şer'î ev dûke zaldest bûyne di nava Kerkûkê de û hemî cûre muhawilekê dikin ku evê nasnama Kurdistanîbûnê di nava Kerkûkê de lawaz bikin û devtakê Kurd nehêlin û me dît dumahî rewş jî me dît ku rewşeka geleka nalebar e. Mixabinî ve ku du gencên Kurd li wêrê hatine şehîdkirin ku em îdana vê çendê dikeyn û em bangaşê bangawaziya wê çendê dikin ku ew pêkve jiyana ku gelek cara em behs jê dikeyn di nava Kerkûkê de berqerar bibîtin çunkî bi rastî jî em zanîn dirêjiya dîrokê hukamên Iraqê ên êk di dîf êkê hemî bizavkirî ne. Bi hemî form û şêwên cuda de ku bişêt nasnama rasteqîna Kurdistanîbûnê li Kerkûkê ji nav Kurda de nehêlît yan jî lawaz biketin lê neşiyayne we û hîç rengekê jî neşên evê nasnamê ji Kurda werbigirin çunkî nasnamebûna Kerkûkê nasnameka muktesib nîne ku ev dûke Ereb bişên evê nasnamê ji Kurda werbigirin. Baş e. Em bijin helwîstê ho çi niha îro Kurd li wê de dest bi xwenîşandanekî kirine li jêr fişarekî de ne beramberî wan hêzên ku niha li wê de di nava Kerkûkê de îro qurbanî jî hene. Tebîî peyama cenabê Serok Barzanî peyameka geleka ron û aşkira bû ku xwîna gencên Kurd hîç rengekê nahête qebîlkirin, bihête rêtin û dê helwîstên gelekên dijwar hebin beramber vê çendê. Em xwe jî wekû hewlatiyên Herêma Kurdistanê, wekû lawên Kurdistanê ve em hemî şêweyekê dilê me, ruha me digel Kerkûkê û Kerkûkiyan e û berdewam palpişt û piştevanê wan e bi hondê ku nasnama Kerkûkê hera berz û bilind bîtin û nasnama Kurdistanetî di Kerkûkê de diyar bîtin. Ez dixwazim nerîna hindek kesên dîtir wergirim li vê dê ev zanim bo çûna wa çi ye sebaret em bêjin bi ev rûydanên îro li Kerkûkê rûy didin. Bismillahirrahmanirrahim bi navê Xwedê mezin û dilovan ya diyar bû ez bêm hîn ku hemiya di nûke de dît hema Kustereke wan hat û gotî Muntasirîn, Muntasirîn, cemaetê hemiyê dît. Yanî em serkeftî ne, serkeftî ne. Ya diyar e ku wan çi divêtin û em herê bi aştî digel wa taxivîn ew wa çi wa çi helwîst beramberî me înin. Ji ber hindê em daxwazê ji Serokê Herêma Kurdist Serokê Herêma Kurdistanê û û Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikeyn ku leşkerekî Kurdistanî bidanin bi hemî layan ve, bi hemî kes ve, em genc hemî xwe bikeyne êk û Kerkûka xwe, Qudsa xwe, Qudsa Kurdistanê ji destên wan ne hezan ji destên wan ne mirovan bîne derê. Belê. Ez dixwazim bo çûna hindek kesên dîtir jî wergirim li vê dê ew jî amade ne em bizanin ewana çi peyamik heye hewa çi helwîstik heye îro digel wan xwenîşandarên ku îro niha di nava Kerkûkê de ne li jêr fişarekî de ne kurdên li wê dê îro qurbanî jî hatiye dan. Belê. Destpêkê zor spas. Ev xuya xuya ye ku ev e 16 oktobera sala 2017 were Kerkûk ya dagîrkirî ye. Bajarekê dagîrkirî ye. Partî jî wek serkirdayetî eger em mêjûa partî bizivirîn tê bînî ku partî naçite cihekî ku îhana Kurda tê de bête qebîlkirin. Ji ber hindê jî peyamek rastî min a heye û li dîv xwendina min bû mêjûa partî, partî dê vegerîte Kerkûkê çunku şoreşek qurbanî Kerkûkê kiriye. Dê vegerît bi aştî bît yan bi şer bît. Ev Fewza vê dûmahiyê jî çêbûye û ev rêgirtina Heşda Şebî eva nûketket jî ev e bi xwe belgeyeke li ser hindê rêgiriyê yê li wê hizbê dikin, ew hizba xwe li kêşa neteweyî ya kurdî kiriye xwedan. Ji ber hindê jî ereb me nevêt wek milet behs bikeyn, hikimdarên wan dewrûber cîhan hemî, kurd jî. Hizbên navxweyî muzayedat dikin, xelkî dixapînin. Heke dizanin take hizb, take serkirdayetî ku bişêtin tiştekî bo Kurda biketin, yê stratejî partî ye, Partî Demokrat Kurdistan e. Berindê jî bi aştî bît yan şer bît, reya min li dîv xwendinan bû partî, dê partî vegerîte Kerkûkê be. Ez dixwazim nerîna hindek gencên dîtir jî wergirim, ev zanim bê zehmet. Baş e. Bi dîtina te tu wekî gencekî tu dibînî çareseriya rewşa Kerkûkê dê çi bît? Dê çawa bît ta ku em bêjin ev rewşa îmnahî dîsa vegerîte wê deverê her wisa Kurd bişin bi aramî em bêjin bergirî ji mafê xwe bikin li wê dê. Gelek gelek spas. Diyar e eva ku li nûke li Kerkûkê dirust bî derencamê doxekê sepandiyê dirustkiriyê yê dûrê ji keltûr û pêkhateya resena ya xelkê yê Kerkûka dilê Kurdistanê ku hindek layanên Ereb bi çavsaxiya hindek layanên navxweyên Kurdistanê ev doxe li wê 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 bêjim navçeyê dirust kirîne. Ji ber hindê jî take çareserî bo evê girifta li Kerkûkê hê zivrîna Partî Demokratê Kurdistan e. Diyar e ew layanên ku ev rûke hikmî hikmê sepandî li nav Kerkûka dilê Kurdistanê de dikin ew ê çendê baş dizanin. Ji ber hindê jî rê giriyê li zivrîna Partî Demokratê Kurdistan dikin bo nava Kerkûkê de. Li dû ma yek car dibêjîn bi rastî jî metirsî careke dî dibêjîn ev e. Ne lûliya tivengê pêxas û ya dildaşa li ber li ber û ega li ser e belkî tirs careke dî li Xwedê neketin xiyaneke dî ye ku şindek layanê di nav xwe yê Herêma Kurdistanê Xwedê neketin careke dî bihête kirin ve. Baş e, ez dixwazim kesekê dîtir jî wergirim. Em bibêjin ev reftarên ku îro li Kerkûkê têne kirin tu çawa dibînî? Girtina rêka Hewlêr Kerkûkê îro bo mawê pênc roja ye. Sifkatî kirin bi dirûşm û pîroziyên Kurdan Her çend li wê dê em bijin li Herêma Kurdistanê bi giştî me tiştek heye bi navê pêkvejiyanê ku hemî bajar parastî ne lê îro ev têkdana vê pêkvejiyana ku li Kerkûkê çi bê tu çawa dibînî? Ez destpêkê dibêjim alayekî bilind may dê her bilind mînît. Ev karê Serok Nêçîrvan Barzanî kirî firêkirina pasan bi merqedên Şîa û ev karê ne mirovayetî yê Şîa bi xwe gel me Kurda kirîn ku bêrêzî bi alayê me kir ew alaye Henda sala em xîne bo deyn û şehîda ser xatira vî alayî deyn. Ev karê ne mirovayetî ser ev karê ne mirovayetî kirî dûr alayê me. Û ev şehîdkirina û her du gencên me evên Kurdên Kerkûkê bi rastî cihê esefeka geleka mezin e û dixwazîn serokwezîrên Iraqê û serokên serokên me yên zorberêz rêkeka weştiyane bînin ne ku rêkeka şerker an her rêkeka diya xirab hebîtin û em amade ne eger vê gavê bibîte şer jî em amade ne xwe bexş şer bikin bo Kurdistana me û Kerkûk di mayekê her ya Kurdistan ya di bo Kurdistanê mînît. Silav. Spas. Belê. Belê eva niha hewe dîtî hobîsî nerîna hindek welatiyên xelkê Duhokê ne ku li vê dê di nava senterê bajarê de Em bêjin ev karên ku îro niha li Kerkûkê têne kirin bi karekî nerewa dibînin, her wisa neaştiyane dibînin beramberî Kurdan têne kirin û daxwaza wan a ku rêka çareyek bihête kirtin da ku Kurdên li wê de jî di nava Kerkûkê de mîna hemî bajarên Kurdistanê bi azadî û bi serfirazî bijîn.